Ev demê we baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê jivanê kevê. Tewerê me yê vê carê jî her girêdayî serkeftina jinê di civakê Kurdî de digel çalakvan û derûnnas Nermîn Elî. Mamosteyên xêr hatin. Sit nîşanên serkeftinê. Yani gelo nîşaneke miheded heye em bêjin wala ev ev filan kesê heye yan ev filan kesa heye yan ev jina heye yan ev afreta heye serkeftiye. Bele. Em dê şinek xala dest bikin. Ya yekê ev her tiştekî ez bijim xwe pireya min e. Nav civakî de. Ya yekê ez bînim viya wî te giyanê dest pêşxerî hebîtin û giyanekê yaxî yê têkoşer. Em nabêjin têkoşer yanî şerî gel civakî bikey, ne tu nav xwe da bikey. Ya dî dema tu serkeftina xwe dibînî ew nîne ku tu tu jî çi şikestina navî. Viya bû tu hemî gava rîpirî wan şikestina wî ew ê dihên. Ji ber serkeftin dest min xwe ew e xaleka dî jî ka gireng. Dema tu serkeftinê dînî û tu de jî berdey. Li def min serkeftin xwe ew e. Ew e dema tu berdewam bî û herdem jî di hewla de bî. Xaleka dî em bêjîn herdem dema tu karekê dikey bo serkeftinê bê xet bin gumanê ve. Ji ber guman Yani şek wekî qaîda Descartes dibêjit ena ez şek dikijin ena mewcud. Belê bê xet bin gumanê ve. Xaleka dî ya herî girîng dema tu karekê dikey bo serkeftina xwe. Dîtina min dema tu karî dikey rejbîn bifikire. Dema tu rejbîn fikirî yani dema tu kar dikey dê gejbîn kar dikey. Bo nimûne gelek ji me vê gavê dê karekî ken gelek dûdil in. Aya em dê çawa serkeftinê tê dayînî yan jî dê serkevîn yan ne. Ev hemî bi hûn dê zivrît yanî dê xiye bin dûdiliyê ve bin gumanê ve û gelek tiştê dî û ne her serkeftineka te înayî tê bi dawî hêt. Dîtina min bi xwe serkeftin ew e ya berdewam bît. Her dem tawla da bît. Ango çawa yani noke mesela eger em bêjin Sitnermîn ya serkeftî. Bele. Yani nîşanê wê çi ne? Ango ango ji çi layê ve ev serkeftî ye? Mesela eger ev bêje ez dê biçim nav babeta mesela jin yan jî afret û û û xêzan. Bele. Serkeftina jinê kîrî de ye. Xêzanê de. Xêzana em em hez kin behsê yani jinê ametin û jina Kurdî bi taybet. Bele. Bele. Jin û xêzan jin dema tu digirê dey yani digel xêzanê. Dema jin ji yekê pêk têt yan du yan pitir. Em dewrî deyne. Bes aya ka ew Ew xêzana tu tê de ka çend ya rewşenbîr e. Dema em têxîne bin rewşengeriyê ve yanî bo nimûne serkeftinek te divêt te divêt yanî xwe tê de pêş bixî yan jî bimînî te ev serkeftina digel te ya êkê. Ev serkeftina digel te bimînî ya dî xêzana te ka çawa ye. Dîtina min xwe dema te giyanekê yaxî hebîtin tu dişê yanî tu dişê mal jî Qanaatê bû çêkê yanî qayîl key digel wan tişta ev ê te hey. Yanî tu tişê digel mal jî heke xwe ev dijî te jî bin her tiştê ew tiştê te divê tu bigehiyê. Ne îla xêzana te rêgiriyê li te bike tu negihiyê wî tiştî. Ne. Xêzan jî harîkar e. Gelek ji me bo nimûne geleka dibînî serkeftin ya înay bê xêzana xwe. Hindeka jî digel wan a. Belê aya kîşik serkeftîtir e. Ji ber xêzan jî zincîreyek e digel jinê. Aya ew zincîre dê çend mînît yan dê di kî rê raqediyê. Yani jina ew ew çi jin e ewa biçê serkeftinê bînît ji xaricê xêzana xwe ya ku bê xêzana xwe. Yani ew jina yaxî ye ewa ya Yaxî. ewa temeridê dike. Giyanê yaxî. Giyanekî yaxî te hebîtin ev e diçîte ji dervey xêzanê. Baş e li virê me asteng pêşiya wî nînin. Dabûnerîtin, irf û edetin, civak e, nazre ye, muhîm yanî tuhmetin. Xaseten yanî civakekî şerqî wekî civakê me. Belê. Dîtina min xwe eger te giyanekî yaxî hebîtin tu tişê ji dervey mal jî ew tiştê te divêt tu bikeyê. Yanî şerî bo bikey. Yani ez hez dikim hêjta bêtir yani em ron kin vê mesela jinê û xêzanê. Meselen. Çi çi la çi layê dîtir bo xwe ve digirî ji bilî yaxîbûnê û derketin ji urf û adeta. Mesela jin heger biçît xwendina xwe temam kir heta heta diktoreyê mesela wergirî. Ev tu dibînî serkeftin e. Belê, helbet. Min divêt nimûnekê bînim, mînakekê. Di berê de heta gunda jî eger em bêjîn gelek ji wana çawa bêjim adat û teqalîd li wêrê hebûn. Lê çawa bûn dema jin û keçika yan jî zilama pêk ve kar dikir, kesê nedigotî ev keçike ya digel filan kurkî yan jî ev kurke ya digel filan keçikê kar dike. Ev tişte çawa rî de piştî serhildanê. Dema rêk bo zalamî vebûyî tişte ji derve bixînît. Hîngê jin matxanî ve yan jî bît xand bîtin bes wê hindek tiştê mezintir bivêt. Lê zalam çawa bû? Pêşkeftina xwe bire ji derve. Dema pêşkeftina xwe bire ji derve êdî jin dê yaxî wît ku ew tiştê wî divêt min jî divêt. Min jî divêt wekî wî bixînim ji derve. Ev Min nimûneka biçîk bûyînay. Bes wa bi dîtina min adet û teqalîd jî tiştekî herî giring e. Çawa yê giring e? Ti hindek tişta de bimînî, ti hindek tişta jî de tu xwe sara pavêjî. Dê gelek baştir bît. Erê yanî bo nimûne heger mesela kiç ya doktora bi dest xwe vayîna. Bele. Bes civakê xwe xisirî. Yani ji çavê wa ket. Bele. Yani yani neşiya da bo nerîtî wa pêk bin. Da bîşte de ev kiça he yani yani serkeftina wê bo çi? Dîtina me xwe bawername nabîte serkeftinek ku her bimînî. Gelek serkeftin tu çê bikey bêyî tu bixînî jî. Ya jî ew çi kiçe ya ya hin xwe dibînî serkeftî û dayik û bab jî nerazî ne. Min gelek ca amaje da pendê. Ez dê her bêjim jî ew kiçike ye yan jî ew jin e û afirete ye ew giyanekî yaxî hevît. Dema gelek tişta xwe nerazî diket, dema xwe nerazî diket ew dê bera ya xwe bînî ka wê çi divêt. Palvêrê mamosta ma ew li vêrê nabîte yanî qurbaniyeka mezin dayê vê hosakê. Helbet her serkeftinekê qurbanîdaneka bû hey. Ê bo jî jin da vê baca mezin hinde bide. Her serkeftinekê xweke tu beye aliyê zalama jî nîne serkeftinekê tu bînî û qurbanî dan bû nebît. Eger tu qurbaniyê bû nedayî ev serkeftine geleka dom kurt e. Çunke qurbanî digel hebît di geleka dom dirêj bît. Sit em hez dikin behsê yani jin û û civak. Jin û civak yani her du yani kengê her du dibine temamkerê yek û du. Û kengê her du dibine hev dijê yek. Dîtina me xwe jin yan jî afiret gelek ca men meha jî heye yan jî em jê haydarîn bêjin afiret nîva civakî ye. Dîtina me xwe temamker e. Ji ber ew nîva dimînî jî her afireta tu civakî de heye. Ev bu çawa yani ez taze tê negehiştim. Zor cara dê bînê gelek dê bêjin jin afiret nîva civakî ye. Bes pa aya ew nîva dimînît hemî zalam in. Ew jî yanî her şwênî vê jî defn xwe timamker e. Ji timamker e çawa dema tu dibînî afiretek me gelek serkeftinê tên û gelek curê tê jî. Me tên hindek afiret kar dikin civakî xwe pêş ve bibe. Me hindekî teng don kurtin tenê divêt xwe pêş bêxît. Lê ew jina kîşke di her bêjim jî ew e eva giyanekî yaxî heyî digel civakî çît. Sit jin û azadî. Yani gelek cara di di wek dibêjin di sîmînara de, di kora de, di muhazira de, di dîdarên televîzyonê de ev yani ev pirsa he hemî gava tête pêş. Baş e yanî azadiya jinê sinor jê re hene û heger hebin jî kî wa sinora bo datînê? Ew xwe, civak, xêzan, cadde, bav, kî? Dîtina min xwe afireta vêrê Çawa bêjim def min xwe azadî ew e te fikir hebît û wê fikirê jî tu biket nav civakê xwe de. Dema te ew fikre kiret nav civakê xwe de lê azad bî. Def min xwe jî dîtina min xwe azadî ew nîne tu cilkekê bike ber xwe tu xwe pêşandanî hindeka bidey. Ne dîtina min xwe ew e ew mafê ew tiştê mafê te bît tu şiyê bistî nîşindeka. Em girê deyn gel xêzanê û civakî. Dibînî gelek cara afreteka hey. Zor tiştê di nav de heye. Paşxaneka baş heye, backgroundek wê akademiyê başî heye. Lê dibînî xêzana wê rekê lê dikirin. Ew êk ya dî jî civak ji ber dabûnerîta rastî jî heta nike yê may giyanekê sax di nav me xira de. Her tiştekê jin bê jî dibîştê neke ji ber komalgehê. Ev arîşe me ye heye. Lê eger em bihên bêjîn dê çawa azad bît? Fikrê tu çiyê balav ke yanî bo nimûne di dîdara de yan jî çavpêkeftina de hinde xol bihêne vekirin bo jinê. Zet her yanî her mesela azadiyê dîsa. Yanî cab muhim caba wê baş bû caba te bes yanî ez hîşta dixwazim ji te wergirim va bernama. Yanî azadî kî senûra xwe datînî? Weke tu wekî çalakvanekî yan jî wekî afreteka Kurd û deronnas. Kî kî sinora bo te datînî? Xêzan û civakê herdûk. Ê. Baş e tu dê çawa bişê wan sinora bibazînî? Bê got tu herduka ji dest de. Bele. Zor car dê me gulê hebîtin dê çikey dê hemî tiştê xwe radestî zalamê key. Bi dîtina min bi xwe eger jinê bi xwe bin dê gelek baştir bît. Bo nimûne wekî çawa bijim zincîreka serkeftina ye. Jin dê çiket afret xwe dema di nav civakê me de em bînîn ya bê desalat. Ew dê çiket ez neşêm vî karî bikem yan jî bo min nahêt. Pitir çîte ser aliyê zalamî ve. Dê çiket ew tiştêt ew ê mafê wê dê te tev zalamî. Dema bi te tev zalamî êdî ew dê mînî te xalî ji tişta. Û eger tu biçiya civakî jî bi dîtina min bi xwe civakê me hişta gelekê may azadiya jinê wergirîtin. Gelek hişta may. Bo hindek buwara baş e ez pesend dikim. Bes bo hindek jî. Bo kî buwara baş e mesela bo nimûne? Bo nimûne beriya çend sala Hindek li gund û gunda hebûn yan jî ev gundê te nizîk bajêra her netêlan afire bixînît. Gelek nimûneyê te heyî. Dibîn yanî çawa bêjim jinekê afiretekê zaroyekê diyê îne dinyayê bihana hindê ku tu nexînî dê çi ket dê te ji xwendinê dîr ket. Ev e êk şwanegera. Egerî dî jî bi dîtina min xwe ew e rêkar. Rêkarê dibûyne eger bo nimûne vê me gelek jinê tên em nabêjîn em afretê tenê nakeynet gorapana bajêrî xwe de dikeynet ya gunda jî de. Gund jî her êkê afreteka li gunda hey ne ew e geleka fêndamental e ya paşkeftî ye. Me afretê tên gunda jî gelek pêşkeftî ne. Vca dema rêkar çêdibin ew êk Ya dibêjî dema tu tiştê dixwe ew tiştê mafê te tu dibêjî ez neşêm wî tiştî bikem. Dê te tev zalamê. Ew du. Dîtina min ya sêw ya herî giring ew e. Ew tiştê di fikra te de bike. Bo nimûne min ke min divêt min projek hevîtin. Reya malê bo min giring e. Texmînê xêzanê bo min giring in. Bo nimûne di nav civakê de dê bi xwendekî texeka biçîk jê girim ka reya we ser vî çi ye. Bes ba aya ew hemî dê razî bin ew tiştê min divêt dê te te min yan ne ew tiştê min divêt dê pe razî bin yan ne. Bes ba li dev min bi xwe bi dîtina min her karekê tu bikey başî û xirabiyê tu yan jî xeletiyê tu şaşiyê tu û serkeftin û şikestinê tu didaniya ber çavê xwe. Her xalet xalet kîşkê pitirin tu çiyê wê pelbijêrî. Ev e yek ji wan tişta ye. Ya dî jî rêkxistin. Gelek cara em pisyar dikin gelo yanî em dîv pergalî çîn diristayî dîtina min ne. Ew jî yek ji wan eger e nav xêzanê jî de û civakê jî de. Sit yanî tu dibînî şikandina dab û nerîtên xêzanî. Şikandina wa yan jî çi azadî tê de ye heger tu wa dab û nerîta bişkînî. Bo nimûne meselen nergîlekêşan, cigarekêşan, jilobergên rîs yanî heta dûmahêkê. Yanî li kur bo çûna we. Hûn çi azadî di vê de dibînin? Azadiya takekesî ya durist e yan jî çavlêkirin e yan jî tîbaiyet e yan jî yaxîbûneka bê bê yanî bê mane ye. Çavlêkirina dîtina min. Dema tu çiye ji derve û tu hinek tişta ser TV'ya dibînî afretek bo nimûne di filmekê de di dramayekê de tu dibînî ya cîgarê dikêşît ya nargîlê dikêşît tu jî di pena xwe beye ber wî tiştî. Ba ez jî tiştê kêm te nînim ez jî dikêşim defê normal e defê jî tiştekî gelekî normal bît. Bîte ya xîboneka bê raman jî dîtina min bi xwe Eger hindek dabûnerî dimînin baştir e. Ne hemiya, bes hindek mînin baş e. Yani çi bila bimînî û çi bila nemînî? Bele. Ez hez kem çekî behsê bikim. Bele. Dabûnerî tu ji veqetiyana xwandinê êk şwana gera. Yani ev heke dabûnerî te rabî tê gelek baştir bît. Yani Jin bixînît di nava ew yekê. Ya dî hinde dabûnerîtê teng bo nimûne vê gavê gelek ji me hinde tişta ji ber dabûnerîta nakin. Eger dabûnerît nebin hindek tişt ji wan di civak gelek xirab bît. Ji eger mirov sinorekê bo wî tiştê xwe bidanî dê gelek baştir bît. Ne îla hemî tişta tu bêxiye jêr bandora dabûnerîta. Tu çi hindek tişta bikey lê ne hemiya. Sit ez hez dikim behsê xalekî dî bikim di vê mijarê de. Afret yan jin û şîkirin mesela. Bele. Serkeftin tê çawa jineka serkeftî bî tevjînî de zewacê de ye. Bele. Berî her tiştekê dema tu wî tel bijêrî her çi nebît gelek caran bijin eger Tiştêk me hev dijît êk bin dê zor baştir bît. Lê me gelekê didîtîn yani dema tiştêk wana hev dij bin ê dijêk veqetiyan. Ez bijim yani eger tiştêk mirovî nêzîkî êk bin yani wekî pêkirinekê mirov biket. Berî ev prosesa tiştet cêbecêkirinê de dê gelek baş bît. Bo nimûne gelek cara dibînî êk dê bijîte zalamê. Dema min divêt ez bihême di nav mala te de. Dewama xwe her bike. Ji berî hingê, berî vê prosesê, berî ev prosesa bête kirin, dîtina min bi xwe pêkhatin hebît û nêzîkbûn jî, nêzîkbûna fikrê yan jî reyê wan a, boçûnê wan a. Yani çawa nêzîkbûna fikrê? Yani mesela tu piçeka derçûya zankoyê. Bele. Yani lazim tu irtîbatê bi kesekî nêzîkî îxtîsasê xwe bike yan çawa? Dîtina min bi xwe eger fikrê mirovî nêzîkî yek bin, Mirov şêt gelek tişta biket. Bo nimûne dema fikrê te wekî yek bin, tu çi yanî dema tu serkeftinekê tu di fikra xwe de bidanî tu bêjî ez zalamî ez çi vî tiştî bikem. Eger ew jî tu wî biwarî da yan jî biwarekî piçek nêzîk bît ew dê çi ket dê harî te ket. Min bi xwe ya guhil gelek tişta bû. Gelek vê gavê hez ken masterê bixînin doktorayê bixînin. Lê zalamê te wana çi gotiye? Tu neşê vî jî karî bike yan jî te venahêt. Birîna xarê karê mal bike. Ew zilam e astê wî yê xwendinê çi ye? Her hevalê wî yê zanko ye piştî hevjinî pêkanî bi boye êkî dî. Ez xwe nabînim zanko yan jî bawernama zankoyê. Ne pîvere. Ne pîvere li dev min bi xwe. Bo nimûne hindekî teyn hesken jinê wan ji wan serkeftîtir bin. Afretê wan ji wan serkeftîtir bin. Hesken rêka bo veken eger çend zehmetê jî bin. Bes pa bi dîtina min ev bi xwe ev ê dibêjin vî karî neke yan jî ev bi xwe ew xeleleka li dev wan a hey dîtina min bi xwe. Ji ber xeleleka li dev hey ji ber Çawa yanî bo nimûne vê gavê tu çiye tu prosesê de dema tu çiye tê de hîn temam kerêt êkin. Ev serkevim bo me her dika ye û ew jî helbet bo me her dika ye. Ji ber hindê tevim xwe xelel e. Bele. Tamam. Sit yanî zewac yan jî şîkirin bi kesekî fikir û ramanê we nêzîkî êk min di reya te de bêhtir wê xêzaneka bextewer bit. Û serkeftî bî. Bele. Ji ber eger fikrê wana nêzîkî yek bin ew çêt hindek serkeftinê bînî te di qada jiyanê de yan jî di nav xêzanê xwe de yan jî di nav civakî xwe de. Eger fikrê wan nêzîkî yek bin. Dîtina xwe gelek baş e. Yani eger yani tu dibînî mesela zilamê harîkar jinê. Yani mesela nabît mesela zilamekî xwe xwendineka kêm jî xwendibît yan jî hema nexwendibît jî. Çê nabît? Ez dê berê ez bersiva te bidim. Ez bi te nimûnekî înim mînak min hevaleka hey ya bêkar e. Zalamê çi dibîştê dibîştê ez dê bo telkara gerim xwe heke tu bo min çi dihatî jî neynî here xwe bexş kar ke. Tenê ji mal derkeve nemîne di navbera çar dîwara de. Û min divêt cextiyê serhindê jî bikem bawernamayî jî ne hinda bilind e. Sit te behsê jina gund û ya gundî yanî ya li gunda dijît û ya li bajêra. Anku gelek cara yanî bes mama mucered êk li bajêrê bijît ew yanî wekî rengekî yê serkeftinê dî de xwe. Yani xwe seriya dît bînî. Wanî ne? Bele. Baş e yani jina serdemane. Bele. Jina asrî ya hevçerx ya modern. Bele. Ew kîşke. Bele. Em hevberkê di navbera her duka de bikin. Bele, ike. Dîtnama xwe ya gundî ne şert e îla ya gundî bît ew ya fundamentala ya paşkeftiye. Ev xwe ez sana bînim. Yani geleka akademî bît. Me zor jinê teyên gunda bes xwe tendek barê dî de dîtiye. Yani ew rêka berze wana bi xwe dîtî. Ne êla yani di barê akademî de yan jî bawernama û Ev tişt e. Ya dî ya serdemane em çawa bêjîn? Serdemane bi dîtina min bi xwandinê dê bîte ya serdemane ji ber dema tu dixwînî tu cîhaneka dî dibînî. Her pertûkeka tu dixwînî tu cîhanekê yan jî tu digel wî taxî bi xwe jî diçî. Ev tişte li dest me gelekî hey. Tiştekî dî ya bajêrî ez bêjim. Bajêrî hemî gava em bînîn Dabûnerî di tand kêmtirin şêr gunda. Gund tiştekî gelekî biçîk e. Bo nimûne bi gavê di gunda heke tu dibînî. Maleke, xêzaneke. Hemî êk û du dibînin. Dibî jî hemî êk xêzan in. Xwe eger tu cilkekê bikirî yan jî tu pirça xwe bigorî hemî dê pê hesin. Hemî dizan. Bes ya bajêriya çawa ye? Yê di xaniyê di xwe ve. Wekî em bêjin wekî Ewropa. Yanî diviya bî tu bi xwe xwe pêş bêxî. Dabûnerî tu Bajêriya di tekîdî ser vê kem cextiyê kêmtirin şiyê di gunda bît yanî eve jî êk ji wan egera bîtin ku yê di gunda hind neşin xwe pêş bêxin ji ber dabûnerîta ya bajêrî dabûnerîtê teyn lê bi rêjeka kêm. Dîtina min weke gelek baştir e ji berî çend salan. Baştir e. Baş e ew tiştê tu behsê dike tu dibêjî ne pîver e. Yan jî jina gundî dişêt ya li gunda dişêt yanî Yan jî hindek buwarê dide xwe dibînît. Ew buwar çi ne? Wekî çi mesela bo nimûne? Êk ji wan xeyatî ew çi tu xeyatiyê biket bîte ya gundî hemiye. Yani ma gund jî em şên bêjîn cîhaneka geleka biçîk e. Her serkeftineka tu dikey ne ew e cîhaneka mezin bo te çêdibît. Û dîtina min bi xwe dema tu karekê dikey viya bî tu ji xaleka biçîk dest pê bikey. Serkeftineka biçîk û paşî jê hilbiçî. Xeyatiya hey bo nimûne karê destî ev e jî bi dîtina min xwe me nike hindekî teng xwe li gunda jî karê onlaynê dikin nexşa çê dikin nîgara tabloya nexşînin ev tişteyê hey. Gunda dijî. Belê. Yani hebûna globalîzmê yan jî va Va amîrên pêşkeftî yên wekî sosyal medyayê, WhatsAppê û Facebookê û Viberê heta domayekê eva yanî wek bijî mifa gihandiye jina yani jina Kurd şeş pir mifayê jê bînî. Dîtina me xwinekê li gunda jî ew tişteyê hey. Yanî li jêr bandora sosyal medyayê hemî tiştê xirab nîne. Eger em çine aliyê başî gelek başiyê dixwe tune. Em her nike behsê aliyê başî em dê behsa yê nebaşî başî. Belê. Bi dîtina xwe yê nebaşiyê jî ew e dema jin 24 demjimêra ser nêtê û bê çi îstîfadeyê jê biket. Yani ya pê ve kakê çi kiriye da çavlêkirinê biket. Çavlêkirin çawa ya baş e? Çavlêkirin ya baş e. Bo nimûne vê gavê bêjîn her nivîserekî me yê serkeftî li jêr bandora êkê bûye nivîser. Ya heçiyê nexînît neşê bîte nivîser. Jin jî wisa. Yani eger tu çavlêkirinê dikey li jêr bandora tiştekî bes tu şê rêkeke dî bi xwe bibînî. Rêkekê nîşa te bide lê tu rêka xwe biguherî çiya rêkeke dî bi xwe pelbijêrî. Baş e ev layê baş bû. Kem behsê layê xirab bikin. Mesela hindek jin hene zaroka wê ya li erdê ye û ka xwe dizanin kî ve yan jî ya li cadê ye yan ya piçîk îhtîmalan mihtacê tiştekî bilez e û her ewan bijî li sosyal medyayê. Belê. Ev ne bandoreka xirab e. Bandoreka xirab e. Ev tişteyê di nav gund û bajêra jî de heye. Yanî ez bînim ez çime gundî, ev tişteyê li dev gundiya jî heye. Yanî wekî bajêriya. Bi mobaylê ve gelek mijîrin di sosyal medyayê de. Dema mijîlkirina te hebîtin û ya bêhûde bîtin. Dev min xwe ev e nehametiyeka mezin e. Di gunda jî de û bajêra jî. Sit ez hez kim behsê xaleka dî bikim. Jin boçî hemî gava ya gazinda diket ku kes nîne harîkariya me biket yan jî piştevaniya me biket. Ma ma yanî ewa çi ji kê divênî yanî? Ma bila kî harîkariya we biket? Yani hêviya çi ne? Bele. Dîtina min xwe ew viya bît ewlîka gazinda ji xwe biket. Ji nefsa xwe. Bele. Ji naxê xwe biket. Ji ber dîtina min xwe ez herdem we dibêjim et nav mirovî de mirovî du biçîk du zarokê hene. Êk çîte ser layê wijdaniyê êk yê bêwijdaniyê. Dema tu xwe Wekî dilpêvemanekê tu dibêjî di ez wî tiştî nakim bila bo êkê dî bîtim yan jî êkê dî pêş min ve biket. Ev e te xwe yê xist. Me êkê dî heyî dema tu karekê dikey wî ya wî piçeka bêwijdaniyê li dev te hebît heta tu bişê wî karî bikey. Dev min eva gîring e gelek. Yanî çawa tu xwe bêwijdan biket heta tiştekî bikey? Bêwijdan ne yanî çî çi kuştin û çi tişt bikey bes bo viya bît dema Xwe bêwijdan bibînî pêl hinde tişta bidanî. Bo nimûne me vê gavê gelek Yani enanî bît. Yani enanî bû karê xwe bi tune. Nercisiyet belê. Set ez hez kem behsê yani temenê temenê jinê yani temenê qiyasen yê zelamî va yani heta 40 saliyê 45 saliyê Jin dikevît rastî. Yani wek fîzyolojî ye. Kewate yani jir dibêjin temenê gula. Temenê jinê zû. Kîş temen baş e bo bo hevjîniyê? Dîtina min xwe 25 heta 30 hê. Ev te temenekî gelekî baş e. Yê guncaye jî. Yani ev ê noke mesela 16 salî û 18 salî û 17 salî Ev ê bin emrê hejdê re tu yanî wê çawa dibên tu wê diyar dê? Pêk nekirine. Lêk têgihiştin jî nîne. Lê bi dîtina me eger tu gihiştiye tiştekê ev prosesa hevjîniyê jî ji min ve berî hingê tu hinde tişta bikey hinde tişta tişta bidaniye pêşiya xwe li dawî tişt tu vê biryarê bidey gelek baştir e. 25 heta 30 gelek baş e. Yanî berî berî şûkiriniye berî pêkînana hevjîniyê ma ne pêdivî ye yan jî fere wekî nas naskirinekî hebît yan jî wek bêjin çawa wek yanî tevgerek hebît ji berî tu çi li vê vê tecriba heya nû çunkî tecribeka nû ye. Erê xelkê me ne û xelkê rewşenbîr e û xelkê yanî dibêjin mujtemeyekî şerqî ye. Lê her ya çawa bît divêtin wek dibêjin wek ne workshop ya jî tearufek hebî eleleqe. Ev ji yê biçîk bi dîtina min gazindê wan bi hindê zivrin neşên berpirsiyarekiyê pelgirin. Yanî gelek çîtekê mezin e. Dema çîte di jiyanekanî de berpirsiyaretiya wê û jiyaneka dî û maleka dî û hindek fikrê dî û hindek mirovê dî û hindek serûçavê dî dê çike dê pena xwe bete ber gazinda. Yani tenê gazinde ne? Bele. Gazinde bê çare. Bele. Bele. Set ez ê behsê tûmahik xal bikim di evê dîdarê de. Komelgehê me yan jî nav komelgehê me de gelek gelek munazamat û rêkxirawên civakê medenî hene û ji wana jî yê girêdayî bi mafê jinê û afiretê. Tu rolê we çawa dibînît? Dîtina me bi xwe yê mehelî nav mirovî bi xwe de ev ê mirov danîtin ji ber rewşa bîrî wan a hinda bilind nîne ez nabînim di astekê baş de. Lê ev ê cîhanî ew di baş in. Yanî çiyên tiştekê bigihînin fikrekanî bînîne di qada jiyanê de û civakî de û di xêzanê de heta afiretê jî. Yani boçi yê yê biyanî baştir in jî mehelî? Ez xwe vedigerînim bo rewşenbîriya wan. Çanda wan, keltûrê wan yê cuda yanî dîtina min xwe hevdijiyeke geleka mezin heye di navbera me û ewana de. Hêşta em çawa bêjin. Em ê xalê dest pê kê. Bes ewan hinde tiştê têparandî. Belê. Belê. Sit Nermîn zor spas bo te ku tu vê xelekê mêvana me bû. Zor spas. Spas bo te jî. Bînerên hêja em hatin dû mayka vê xelekê heta em muhîm û xelekeke tî bimînin jêr çavdêriya xwe dikin.